Silav, êvar baş heval no hêvîdarim hûn baş in. Îro mijara me aştiya muhtemel a di navbera dewleta Tirkiye û Kurdan de ye. Ka em ê binêrin. Rayedarên dewleta Tirkiye di van demên de wî de çi gotine, bi taybetî li ser devê Devlet Bahçelî. Bersiva Kurdan jî mühîm e. Niha ji Dem Partiyê bersivek hatiye, ji KCK bersivek hatiye. Em ê cih bidin van daxuyaniyên dawî ka bersivekî çawa didin Devlet Bahçelî, di ser Bahçelî re didin Dewleta Tirkiye. Rê û rêbaz çi ne? Ev milletên Tirk û milletê Kurd di kîjan şertan de dikarin wek hev aram bi hev re bijîn. Dewleta Tirkiye gelo ji vir û pê ve çi qas samîmî ye. Gelo pêvajiyekê nû ya hevdîtinan ya müzekereyan ya aştiyê dî hûn çawa pênasê dikin bikin, gelo dibe ku ji nû ve dest pê bike. İhtimalekî wisa heye. Ev şikestina baweriyê ku çêbû di nava Kurdan de çawa dikare ji nû ve temîr bibe, ji nû ve bikewe em bêjin. Ev hemî mesele ne? Dewleta Tirkiye 2012 da dest bi pêvajoyê aştiyê kiribû bi Kurdan re. Stextekar derket, nîvê rê de hîşt Kurdan û neçû serî piştî wî jî bi bahaneyên cuda, bencetên cuda şerekî pir berfireh hate dest pê kirin. Hûn zanin pêşî ji bo pêvajoyê aştiyê têk bibin, kuştina du polîsan, bawer dikim li serê Kaniyê bû li Kuderê bû, kirin hincet û bi balafiran nîvê şevê êrişê ser Kurdan kirin, şer bi vîya wê dest pê kir. Paşê Rojava, paşê jî êrişên cuda heta îro jî nesekiriye. Dagirkeriya Efrînê, serê Kaniyê, girê Spî û her wiha meseleya rêveberiyan xweser li Bakurê Kurdistanê ew pêvajoyê dî dest pê kir. Dî em nehatin ser hemdê xwe heta îro. Yani ez bixwe pêvajoyên hevdîtinê, pêvajoyên aştiyê pir ciddî digirim. Ez di rêz hurmet nîşan didim. Her pêvajo giring e, her pêvajoya aştiyê elbet encama têkoşîna salan e. Encama têkoşîna çekdariyê jî em vê dizanin. Lêbelê her pêvajo ya hevdîtinan giringtir e ji şerê çekdarî, giringtir e ji kuştina gêncan. Ez ciddî dikirim. Her daxuyaniyekê di derbarê aştiyê de ez rêz û hurmet nîşan didim. Ji ber vê yekê bi baldarî guhdar dikim, dişopînim. Helwesta we nizanim, ya we jî mereq dikim. Çünkü dî em di nava şer de em her du alî jî westiyan e. Şer edî bes e. Yani di vê sed salê de sal 2024 em hê jî daxwazên xwe eger em bi rêya çekdarî bînin ziman, tê wê maneyê ku em şûn ve mane. Tê wê maneyê ku em civakên li Anadoluya û Mezopotamya em nizanin bi hev re bijîn. Me çareserî nedîtiye. Yani ev ne baş e. Ji ber vê yekê ez ciddî digirim. Devlet Bahçeli karakterekî balkêş e. Li ser navê Dewleta Tirkiye di hikûmeta AKP de cih digire. Ew li ser navê dewletê tev digere. Di pêvajoya aştî a muhtemel de Devlet Bahçeli misyonekî wî heye. Hem derdorên nijadperest, derdorên netewperest ên Tirk îqna bike bîne ser xeta hevdîtinan. Di van hevdîtinan de ew ê hol bidin Kurdan bidîsa bixapînin, ama bila baweriya we hebe êdî Kurd naxapin. Kurd zana bûne, polîtîze bûne. Mijara me ev e, îro em ê bi giranî behsa vê meselê bikin. Li Tirkiye ji xwe do me bas kiribû civa kinek rizî bîye. Ev xortekî derketiye, du keçikan, du jinan bi hev re kuştiye. Ew ji ber vê ev çend rojin jin li ser piyan e. Tabî dil dixwaze ku mêr jî bi jinara li ser piya bin. Tevlî çalakiyan bibin. Ev daw ne tenê dawa jinan e. Dibin slogana jin jiyan azadî de ne tenê misyon û karê jinan e bimeşin. Mêr jî divê li kileka wan cih bigire. Ev meseleya civakê ye. Ev dikare bibe hincetek pir giring ji bo serhildanek berfireh li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Vê gavê Dem Partî milê jina ê Dem Partî
dana ve harekete de ev tiştekî gelekî baş e rêxistinên jinan ên Tirkî jî heye tevlî bûne lê hinekî dişibe ev tevgera serhildana jinan a li Îranê ku heta niha jî bi ser neketiye malesef lê ji bo bi ser bikeve dibe serhildanekê ciddî a civakî pêk were lazim be li hember çi li hember rizîbûna vê sîstemê ji bo ku dadgerî mehkeme edalet were cih bi cîhanî li Tirkiye ev kêm e ji bo ku hikûmet hinek baldar be yani guherînên ciddî dibe werin kirin ez kontrol kim dengê xwe ez bar dikim baş e ne daxuyanî ku min ji were amade kirine ji were bixwînim bi destûra we ez hema dest pê kim em peşî bahsa Devlet Bahçeli bikin em bi vê pirsê dest pê bikin Devlet Bahçeli destê aştiyê dirêj kir gelo destê ku dirêj kiriye destê aştiyê yan destê sextekariyê ye êdî ji bo me ne mesele ye destê xwe dirêj kiriye em destî wî digirin nagirin şertê Kurdan çi ye ji bo destî wî bigirin duh me vîdeoyekî kin çêkiriye eger hevalê me piştî vê vîdeoyê bikaribin 5 deqe bar dikim 10 deqe tiştek wisa ye eger temaşe bikin şertê Kurdan divê çi be ji bo ku em destî aştiyê bigirin ew însanên ku beriya niha rêveberên Kurdan ê beriya niha dawa aştiyê kirin îro li hepsê ne girtîne heta ku serbestiya wan neyê garantî kirin heta ku dibin navê efyekê giştî de navê wî qanûnen efyekê giştî be lê lehevkirinekê giştî de encama lehevkirinekê giştî de hemî mirovên ku ji doza Kurd û Kurdistanê hatine girtin pêşî divê serbest birin berdan Rêzdar Öcalan jî di nav de Selhedîn Demirtaş jî di nav de hevalê wan ên Dem Partiyê ên HDP partiyên berê hemî werin berdan ev şertê ewil ê Kurdan e başê mirov dikare rûnê ser masê hin tişta müzakere bike tişta ku divê neyê müzakere kirin mafê netewî Kurdan e ev bê qeyd û şert divê serbestiya wan were garantî kirin nekeve çarçoveya müzakere ji ber ku nayê müzakere kirin ve gotibû mecbûr e pêk were ama tiştê din teknîkî mirov dikare müzakere bike hevan no ez pêşî bi vê nûçeyê dest pê bikim ya dema ku ez ketim vê weşanê min dît li Rojava şer dest pê kiriye obüs bombe davêjin li gorî agahiyên dibêje ajansa Anha artêşa Tirkiye dagirker û çetên wê gundên Şealê Xirbet Şealê û Teanê yên girêdayê Kantona Efrînê û Şehbayê topbaran dikin heta niha zêdetirî 5 guleyên obüsan li wan gundan ketine ev guleyên obüsan yên hikûmeta Şamê ne yên dewleta Tirkiyê ne ev jî nediyar e çima ji ber ku her du alî jî niha li dijî hev bi obüsan şer dikin hêzên hikûmeta Şamê çeteyên dewleta Tirkiye li gundewarên Efrînê dagirkirî hev û du didin ber topan hêzên hikûmeta Şamê bi guleyên obüsan derdora gundê Kîbaşînê ê bajarokê şêra wê topbaran dikin çete jî derdora Nîbul û Zehra topbaran dikin di van êrişan de kî em binêrin ka kuştî û birîndar hene tune ne agahiyekî wisa tune ye heta niha behsa kuştî û birîndaran nayê kirin pir balkêşe hikûmeta Şamê û çetên dewleta Tirkiyê niha bi obüsan êrişê hev dikin obüs jî li gundên Kurdan dikeve niha em warin ser meseleya me pêşî çi çêbibû ez jî bidim daxuyaniya Besê Hozat beriya ku bahsa meselê bikim çünkü ew tiştekî gelekî balkêş e ka em bidirin Besê Hozat derheqê Devlet Bahçelî de çi gotiye bersiva wê çi ye
Hevseroka Konsêya Rêvebir a Ozat dibêje tabii de derhek Silavdayına Devlet Bahçeli ya li parlamenterên Dem Partiyê de daxife. Bawer dikim di medya haberê de ev hevpeyvîna wê derketiye. Ew li pê lîstikê nû ye ji bo Devlet Bahçeli û rayedarên Dewleta Tirkiye dibêje. Besî Ozat baxtê behsa Devlet Bahçeli dike tê mana rayedarên Dewleta Tirkiye. Ew li pê lîstokê nû ne. Eger aştiyê dixwazin vaye İmralî li wê derê ye. Besî Ozat behsa Rojava Tirkiye kir. Serokê Partiya Tevgera Netewperest MHP Devlet Bahçeli heta niha di her firsendê de gefan li Dem Partiyê dixwar ew wekî alîgirên terorê pênasê dikir. Hefteya borî Devlet Bahçeli ji komcivîna giştî ya parlamentoyê a li wê derê de di tam di dema civînê de çû serdana rêzên Dem Partiyê li wê derê destê xwe dirêjî parlamenterên Dem Partiyê kir. Ew helbesta Bahçeli bû sedema nîqaşan li Tirkiye wekî pêngaveke nû ya çareseriyê hatiye destpêkirin tê şîrovekirin. Li ser vê mijarê bala her kesî li ser daxuyaniyên Dem Partî û aliyên kecekê bûn. Pêşî em cî bidin daxuyaniya Besî Ozat dibêje li hundir hewl dide muxalefetê dîzayn bike. Behsa hikûmeta AKP MHP dike. Lîstikeke nû ava dikin. Piştî Devlet Bahçeli Silavdayê Dem Partiyê rojnamegeran pirsiye. Bahçeli jî gotiye dema em li derve aştiyê dixwazin bêguman pêwîstiya me bi aştiya li hundir heye. Em ji bo welat jî aştiyê dixwazin. MHP partiyeke Tirkiyeyê bêyî MHP partiyên din nikarin gavekê bi vî rengî bavêjin. Eger hûn bibêjin bila aştiyeke navxweyî pêk were eger Erdogan gotineke Devlet Bahçelî neke du wê demê bila Devlet Bahçelî Tayyip Erdogan Özgür Özel bigire cem xwe biçe İmraliyê. Eger hûn aştiyê dixwazin vaye İmralî li wê derê ye. Besî Ozat bi van daxuyaniyan adresa aştiyê nîşanê rayedarên Dewleta Tirkiye da bi taybetî jî xîtabê Erdogan dike Devlet Bahçeli Özgür Özel bigire kileka xwe biçe İmraliyê li wê derê hûn dikarin rêw û rêbazên aştiyê nîqaş bikin. Besî Ozat wekî din çi dibêje? Heştê mehê yani behsa îro dike li Meclîsa Tirkiye wê civînekî kom bibe wê li ser rojev li ser gefa İsraîlê nîqaş bikin. Niha jî rojeveke dijwar avakirine. Bêguman rastiya vê çi ye divê ev yek baş berefhemkirin. İsraîl wê êrişê Tirkiye neke tiştekî wiha tune ye. Niha îddiaya rayedarên Dewleta Tirkiye ew e ku İsraîl piştî Lübnanê piştî İranê ew ê berê xwe bide Tirkiye ew ê Tirkiye bombe bike. Tabii Özgür Özel dibêje em dewletekî NATO'ye ne em pir mezinin İsraîl piçûk ye nikare bime û dibe şerme ji bo serokkomarekî weke Dewleta Tirkiye van gotinan serf bike ne rast e. Ev tirs nelciyê xwe ye. Merov çawa dikare bikeve nava panîk û tirsê. Lê herkes dizane ku Tayyip Erdogan ji bo bikaribe iqtidara xwe demdirêj bike. Tirs û panîkê bixe nava civakê. Rêyên meşrû li civakê bigire wekî hilbijartin, wekî parlamento ji bo ku desthilatariya xwe hinek domdar bike, bidomîne vê gefên xeyalî diafirîne. Tirs e yani. İja Besî Ozat jî balkişandiye ser van mijaran dibêje hemû gotinên Tayyip Erdogan hamasetin, demagojî ne. Tirkiye tu carî tekiliyên xwe yên bi İsraîlê re xwet nekiriye. Ev derewe dibêje tirsa Tirkiye çi ye gelo? Pirsgirêkeke wiha ku wê İsraîl were êrişê Tirkiye bike bikar tîne û tiştekî wisa tune ye. Derdê wî ew e ku bila Kurd ji vê aloziyê ji vî şerê ku niha li rojata navîn berdewam dike sûd û fayde negirin. Dibêje Kurd dikarin hê bêtir destkeftiyan bi dest bixin li rojata navîn. Kurd dikarin ji vî şerê li Sûriyê sûd û fayde bigirin. Kurd dikarin li Iraqê li her derê fayde bibînin ji vî şerê. Lewma Tifaka Qudsê ya Bahçelî tê vê manê. Yani Besî Ozat dibêje armanca Devlet Bahçeli û Tayyip Erdogan ew e dibin navê Tifaka Qudsê ku Devlet Bahçeli dixwaze li Tirkiye çêbike yani yeketiya navxweyî a Tirkiye Dem Partî jî dixe navê armanc ew e destûr nede ku Kurd bibin xwedî destkeftiyên nû li rojata navê.
ev jî gotinekî gelekî balkêşe ji bo min ji ber ku besê hozat jî di wê qenaetê de ye ku di encama vî şerî de milletê Kurd wê tiştên nû statûyên nû bi dest bixin û di vê çarçovê de amedekarî jî hene. Dewlet Bahçeli li ser navê dewleta Tirkiye ew jî li gorî xwe di nava amedekariyan de ne. Hemû sa tê digihêjin ev jî tiştekî erênî ye. Niha Devlet Bahçeli îro min lê goderî kir baweke zindî di komjiyîna partiya xwe de li ser mijarê axivî sedema çûyîna cem parlamenterên Dem Partiyê eşkere kir. Devlet Bahçeli got ew çûyîna wî ya li cem hevserokên Dem Partiyê û parlamenterên Dem Partiyê hema wisa ji nişkeva buxa çê nebiye. Ew fikriye û tê de wate heye di çûna wî de. Wekî serokê MHP dibe ez çûm cem rêzên Dem Partiyê min destê xwe da wan. Ev ne hema ji nişkeva çêbiye. Yên ku vê helwestê li şûna binyeteke baş weke hewldaneke ji bo berfirekirina eniya rekberiya serokkomariyê yan jî ji bo destûrekê nû eger wisa binirxînin dibe ev kes belengazin tiştekî wisa nefikirin niyeta min dibe cuda bû. Destê ku ez dirêj dikim peyama yeketiyê ye peyama biratiya me ya netewiyê ye dibêje Devlet Bahçeli. Destê ku ez dirêj dikim ronahiya meşaleya parlamentoya yekem ya Tirkiyeyê dibêje ronahiya meşaleya parlamentoya yekem e û gotinên rast ê bi rê serokkomarê me ye. Gotinên Tayyip Erdogan jî kêfa wî jê re hatibû ew gotinên ku behsa İsraîlê kiribû tirs û panîka ku xisibû nava civakê kêfa Devlet Bahçeli ji wan gotina re hatiye. Destê ku min dirêjî wan kir pêşniyaz û daxwazeke ji bo werin bibin partiyekê Tirkiyeyî ji bo li dijî terorê xwe nîşan bidin. Ji ber vê yekê dibe çûme min destê xwe nîşanî wan daye. Dirêjî wan kiriye. Dibe werin xwe li biratiya me a hezar salî bigirin. Em bi tesadüfî bi keyfî neçûn me destê xwe neda tu kesek. Em wisa jî nakin. Mesele ev îja çi bibû ez dîsa bînim bîra we Devlet Bahçeli wextê ku çû cem rêzên Dem Partiyê li wê derê Tuncer Bakiran hevserokê Dem Partiyê hebû pêşî di silav da wî ji bilî Bakiran jî destê xwe da serokwekîlê grupa Dem Partiyê Sezayî Temelî parlamentera wanê Pervîn Buldan parlamenterê Agrê Sirrik Sakik buhan ra destê xwe da wan hebû du silav kirin ê li ser xêrê be. Yani rast e Devlet Bahçeli zû naçe cem Dem Partiyê ji ber ku heta niha de her firsendê de got vana alîgirên terorê ne. Vana dijberên hebûna Tirkiye ne. Niha Tülay Hatîmoğullarî jî îro roja sêşemiyê hûn zanin komên partiyan daxuyanî didin li meclisê ev vidî adetekî ye. Her roja sêşemiyê her partî derdikeve ser kursî daxuyanîn xwe yên hefteyî didin. Tabii me li Devlet Bahçeli guderî kir ka binirin Tülay Hatîmoğullarî çi dibêje. Niha hat femkirin ez bawer dikim ji eniya kecekî derdorên kecekî bi Rêzdar Cemîl Bayîx jî axaftina wê ya rastî jî pir firsenda min çê nebû ez hemî serê heta da wî bixwînim berfireh bû dirêj bû lê bi giranî behsa komployê dike hûn zanin sibê komploya navnetewî ya li dijî Rêzdar Öcalan e nehê cotmehê bawer dikim dest pê kiribû îja bi vê wesîlê axaftin hene gelekî dirêj bû pir behsa vê rojevê nake lê belê besî hozat bas dike ama em dibînin ku ji eniya kecekî adres İmralî nîşan didin. Eger hûn bixwazin meseleya Kurd û Kurdistanê guftûgû bikin, şertên danîna çek û sîleh guftûgû bikin, qedera PKK guftûgû bikin, biçin İmralî li wê derê adres kifşe ye cî ku hûn mane li wê derê hûn dikarin bidomînin. Yani hûn ji ku mabûn 2016 2017 pêvajoyê aştî dema xirab bû ji ciyê maye hûn dikarin pêvajoyê aştî bidomînin. İja em niha berê xwe bidin
Tülay Hatimoğulları ki ew çi dibêje paşê ez ê ji were basa civîna girtî bikim civîna bi dizî ya li parlamentoya ew jî gelekî balkêş e çünkü zû bi zû parlamentoya Tirkiye nacive bawekê dizî edetê wan e her ferdê ku tevlî vê civîna bi dizî bibe 10 salan heqê wan tune biaxivin naveroka civînê tu nikarî eşkere bikî lêbelê heta niha ji ber ku baweriya wan bi wekîlên Dem Partî yan jî HDP tune bûn beriya niha civînên wisa dizî çêne dikirin anha ez dibêjim qey naveroka civînê ji bo ku qandîl bibîse bi taybetî Dem Partî tevlîkirine Dem Partî piştî civînê elbet ew ê bi aliyê Kurd re parve bike van agahiyan dewleta Tirkiyê jî van tişta dizane û tiştekî ne veşartiye jî ma milletê Kurd parlamenterê xwe hel dibijêrin dişînin meclîsê ji bo agahiyên di derheqê ewlekariya Tirkiyeyê de veşîrin dişînin wê derê tiştê ku seye yani agahiyên di wê civînê de eger ji bo tunekirina Kurdan be destpêka şerekî li dijî Kurdan be yani hûn bawer dikin Dem Partî bixin civînê tiştekî wisa tune yani ev jî nîşan dide eger Dem Partî xistibin civînê ev jî nîşan dide ku ew bi zanebûn dixwazin naveroka civînê bigihêje qandîl naveroka civînê bigihêje temamê Kurdan ji ber vê yekê Dem Partî digirin civînê wisa weke naşibe weke civînên berê ê megekê filan îja Tülay Hatimoğulları çi dibêje Hevseroka giştiya Dem Partî Tülay Hatimoğulları diyar kir ku divê tecîta li İmraliyê bê rakirin em ji bo aştiya bi rûmet ji müzakerê re vekirîne divê bernameyeke şember bê eşkere kirin yani hûn dest bi pêvajoyê aştiyê dikin divê pîlan û projeya we bernameyekê were amade kirin xuyangî li ber çavan vekirî bernameyekê vekirî zelal were amade kirin eşkere kirin em jî li gorî wî tebigerin dibêje Tülay Hatimoğulları li meclîsê di jîvîna koma partiya xwe de geşedanên di rojevê de jî nirxand Hatimoğulları got di meha îlonê de 34 di heşt mehên sala 2024 de 261 jin hatine qetilkirin zilam vê cesaretê ji ku derê digirin gelo cesaretê ji îxtidarê ji hikûmetê digirin ku her cara devê xwe vedike li dijî jinan cihêkariyê dike dixwazin van komkujiyan di nava civakê de bikin bûyerên ji rêzê edî tehemûla me ya ji bo qetilkirina yek jinekî jî nemaye divê tavîrê polîtîkayên pêşî lêgirtina tundiya mêr bikevin meriyetê werin pêkanîn divê daraz hukûq edalet edî ne daraza mêr be hewceyê dev ji vê pergala ne cezakirinê were berdan di derheqê Rojda Navîn û cîhanê de Hatimoğulları got dîzayneke emperyalîst li gelê Rojda Navîn tê ferz kirin dixwazin nexşeyên nû xêz bikin di vê derê de pêdivî bi şîrove heye hevanno ka ez pêşî bixunim Tülay Hatimoğulları dibêje derheqê Rojda Navîn de binêrin çi dibêje dîzayneke emperyalîst li ser gelê Rojda Navîn tê ferz kirin dixwazin nexşeyên nû xeriteyên nû xêz bikin ê bi Xwedê baş dibe xwezî xeriteyên nû hatine xêz kirin Filîstîn hat şewitandin wêrankirin şerê Rusya Ukrayna dewam dike şerê Çîn Taywanê di rojevê de ye İsraîl ji Beyrûdê heta Sûriye Iraq Îranê êrişên xwe berfirehtir kir ev şerekê nû yê parvekirinê ye şerê heremê ê hêzên emperyalîst e ku dixwazin pergaleke nû ya cîhanê ava bikin dixwazin li ser çavkaniyên enerjî ji bo rezervên gazê şer derbixin him tişta da em tevlî bibin ev şerekî nû yê parvekirinê ye yani behsa parvekirina erd nake behsa parvekirina dewlemendiya erdê dike yani veya ji re ji min re İngiltere Fransa Amerika Rusya edîkî hebe nava xwe de dewlemendiyên Rojda Navîn nava xwe de par dikin ne tenê mesele
خریتن نه ama tabi de parvekirna van dewlemendiyan de para me ji tiştekî bikete xweş dibû. Mesela ême tiştê ku eman da bikin tune ez îro pê hesiyan hikûmeta AKP bi qasî 6 milyar dolar 6 milyar dolar hûn bînin ber çavê xwe çend fabrîka dikarin werin navekirin rezervên dewlemendiyên bin erdê weke zêr, zîv tiştê din li Elezê zê daye şîrketekê nêzê xwe. Şîrket bi qasî 3-4 milyar dolar daye hikûmetê ji bo bikaribe van rezervên ku fiyeta wî bi qasî 6 milyar dolar e bigire û bixebitîne û wan dewlemendiyan ji xwe re bifroşe. Ez çima vê dibêjim? Dewlemendiyên Kurdistanê ji xwe hatine parvekirin. Ji xwe diçin ji xelkê re, ji xwe para me nakeve. Ha çûye ji Amerîkayê re, ha çûye ji Tirkiye re, ha çûye ji nizamşikî re. Eger di berdêla van dewlemendiyê me de ji me re statû were îlan kirin, axekî were îlan kirin ji bo me garantî ji bo netewa Kurd merov dikare nîqaş ke. Ez behsa wî dikim. Ya tiştê ku ji di vê çarçovê de dibêjim, tiştê ku eman da bikin tune ye. Gotinên Hatîm Tülayoğulları em devam bikin. Hatîmoğulları biborin. Wêranî hilweşîneke mezin heye, ev nîşaneyên tunebûna cîhana me ye. Lewma di hevdîtinên xwe yên li Konseyê Ewropayê de me ji hikûmetê li wê derê ji nûnerên Parlamentoya Ewropayê re got divê êdî herkes ji bo aştî destê xwe bixe binê kevir. Ji ber ku li dijî êrişên nuklerî wê tu kes nikaribe li ber xwe bide li hember êrişên nuklerî wê kes nikaribe bijî. Me got werin em tevgerekê aştiyê ya kûrewî ya cîhanî birêxistin bikin. Pêdivî pê heye pêwîra me ya esasî jî ev e. Me ji wan re wisa got. Em mecbûrin rewşa Tirkiye divê pêvajiyê de binirxînin. Hikûmeta AKP MHP heta niha li ser xeta berfirehbûnê li ser xeta Osmanîtiya nû li gorî dijminahiya li hemberî Kurdan tevgeriya. Erdogan dibêje çavê İsraîlê li ser Anadoliyê ye. Axaftinên Erdogan tenê ji bo Hamasetê ne. Tu pratikê wan tune ne. Em dibêjin xewneke gelên Tirkiye ji bo jiyaneke hevpar heye. Dem Partî ji destpêkê ve li gel piştevanî li gel aştî wekevî û xuşk û biratiya gelan e. Di biryarên MGK yên Sisiyê Cotmehê de 5 xal hatin parvekirin. Ji wan sisê li ser van esasan bû. Gelo em ê çawa bikaribin hê bêtir Kurdan bikujin. Em ê çawa bikaribin bêtir li Kurdan bixin. Em jî ji wan dipirsin. Ma hûn ê stratejî aştiya navxwayî û derve bi vî awaya va bikin. Divê pirsgirêka Kurd a li Tirkiye birêyên aştiyane, birêyên demokratîk bêne çareserkirin. Ne tenê li Tirkiye, divê piştevaniyê bidin Kurdên li Sûriyê jî ku hindik maye statûyekê bi dest bixin. Divê ev piştevanî bi awayekê fermî were kirin. Divê nêjbîr kirin. Rêya aştiya heremî ev e. Em jî dibêjin ji bo van daxwazan hewceyê tecîta li ser Rêzdar Abdullah Öcalan were rakirin. Ji bo vê jî em ê di sêzdê Cotmehê de bi beşdariya 10,000 bi duruşmeya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriyê demokratîk li Amedê komê serhev bibin. Em dixwazin dengê aştiyê yê li Amedê bigînin Enqerê, bigînin Stenbol, Beyrûdê, Filîstînê, Ukrayna û Taywanê. Li ser navê partiya xwe em ji îxtidarê re, ji muxalefetê re vê dipirsin. Gelo divê tabloyê de AKP û şirîkên wê partiyên muxalefetê xwedî ciyekî çewan e. Ji bo çareserkirina van pirsgirêkan xwedî bernameyeke çewan e. Em dixwazin vê ji raya giştî re parve bikin. Binêrin. Hûn dizanin Dem Partî xwedî seknekî çawa ye. Mîna doh îro jî li gel aştiyekê bi rûmetê Dem Partî. Ji bo avakirina aştiyekê bi rûmet çi berdêl hewce bike em didin û em amade ne di pêşerojê de jî bidin. Di vê mijarê de em ji bo müzakere ji bo guftugûyê amade ne.
li divê neyêj bîr kirin. Em ne gotinan, em pratikê dixwazin. Divê tenê bi gotinê bi sînordar nemîne. Divê derkevin pêşberî kamerayan, plan, bernameya xwe eşkere bikin. Bi gavên wiha vekirî, zelal, şember siyaset ancak dikare were kirin. Dibêje Tülay Hatî oğullara. We çawa dît, yani ji çawa dibînin daxuyaniyên Hevseroka Dem Partiyê. Yani divê mirov ji guherînên rojata navîn netirse ji ber ku tiştê ku em wenda bikin tune ye. Li ser vê xalê muxesses bala we bikişînim serê. Bila xerîtê jî biguherin, sînor jî biguherin, bila statû biguherin, dewlet mezin bibin, piçûk bibin nexeme. Çi dibe bila bibe. Ama divê derê de hin tiştê ku em wenda dikin, tiştê ku em wenda bikin tune ji ber ku dewlemendî me ji xwe destê xelkê dane. Suriye jî, İran jî, Tirkiye jî, Iraq jî dewlemendiyê me heta davî ji xwe re bikartînin û milletê me dîsa feqîr belengaz e. Ez ji we re basa civînê bikim çend gotina. Niha hevalê me li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê belkî van mijaran dizanin, lê belê dost û hevalên me ên li Ewropayê, ên li Rojavayê Kurdistanê, Rojdatê Kurdistanê belkî haya wan ji van mesela pir tune be, bila agahdar bin baş dibe. Ji ber ku eger levhatinekî çê bibe di navbera Tirkiye û Kurdan de yek ji şertên destpêkê çawa serbestiya girtiyên siyasî ye, her wisa jî azadkirina heremên dagirkirî ye. Tehdîta li ser Rojavayê Kurdistanê êdî radibe. Gelekî mühim e. Dewleta Tirkiye beriya her tiştî divê soz bide Kurdan ku ew ê ji bo Rojavayê Kurdistanê tu car nebe tehdît. Ev mühim e. Vê sibê min li şîrovegerekî siyasî guderî kir, dibêje min ji Enqerê agahî girtiye ku dewleta Tirkiye gîştiye wê qenaetê ku bi rêyên çekdarî bi şer nekariye sîstem pergala Rojavayê Kurdistanê sêr û bin bike. Ji ber vê yekê ji nihopê ve êdî ew ê rêyên aştiyane tercih bike. Em nizanin. Em tenê li bendê ne. Êdî rêyên aştiyane çi ye li gorî wan divê em li bendê bin û bibînin. Xuyaya Amerîkayê jî zorê li wan kiriye. Amerîka daye berhev. Ji ber ku dewleta Tirk hûn zanin her meh ji Amerîkayê re raporan dişîne. Qesede wisa ye, PYD wisa ye û ji bo me tehdîtin, wisa terorîstin, wisa dixwazin welatê me perçe bikin, binêrin wisa kirin. Tonkî gilî û gazinc dikin rapor ji Amerîkayê re dişînin ji bo ku qesede û rêveberiya Xweser li ber çavê Amerîkayê reş bikin. û Amerîkayê sûcdar dikin. Çawa hûn piştgirî didin van komên terorîst falan bêvan. Amerîka jî qasî ku em pê hesiyane ji wan re aniyê raporan daye ser masê binêrin dibêje. Ew hêzên ku hûn rexne dikin, ew hêzên ku em piştgirî didin wan PYD, PSD, Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê xwedî pergaleke sivîl in. Şaredariyên wan hene, sîstemekî wan heye, xwe bi rêva dibin, modernin, aştî xwazin, bangê wan, daxuyaniyê wan hene, ji bo rojhilata navîn ne tehdîtin, berxwedêrin. Amerîka ji Tirkan re wisa dibêje. Ama dibêje binêrin hêzên dibin kontrola we de. Li Idlibê, li Efrînê, li Serêkaniyê, li Babê Cerablusê. Hem êrişî hevûdî dikin, malê xelkê didizin, talan dikin, dîk û mirîşkê xelkê jî didizin. Xelkê direvînin di berdêla wan de fîdye dixwazin. Bide berhev ka hêzên ku hûn piştgirî didin wanê, hêzên ku em piştgirî didin wan kîjan ji wan zêdetir rewa ye, meşrû ye, sivîl in. Kîjan ji wan hêzan xeterê ye ji bo rojhata navîn destê xwe danîn ser wîcdana xwe. Amerîka ji Tirkan re dibêje. Ez nizanim, ez wisa pê hesiyam.
Divê çarçovede Tirk jî gihîştina wê qenaetê pirsendek ku di pêvajoya Kobanî de wenda kirine, ew pêvajoya ku min ji we re bas kiribû di vîdeoyekî de dohpêr de min gotibû dewleta Tirkiye firsendekî pir ciddî ji dest daye di dema Kobanî de êrişa Daişê ser Kobanî de di şûna Amerîkayê de divê dewleta Tirkiye piştgirî bide Kurdan. û Daeş ji wê derê pak bikire wê demê dostanî û xuşkûbiratiya Kurd û Tirka çêdibin. Me wisa bas kiribû. Dibêjin dewleta Tirkiye îqna biye ku bi Kurdan re bide bistîne û heremên ku dagir kiriye jî ji wan derkeve û cih bêhile ji Kurdan re û hevkariya xwe bi Kurdan re çêbike. Tabii normal divê wisa be. Wê demek ne Kurd ji bo dewleta Tirkiye dibin tehdît, ne dewleta Tirkiye ji bo Rojavayê Kurdistanê dibe tehdît. Ya baş ev e, ya xweş ev e. Çiqas pêkti em nizanin. Mantıqa dewleta Tirkiye ji vê re çiqas dest dide em nizanin. Ama ya maqbûl ev e. İjar ji dost û hevalê xwe re bêjim. Pêk dinim pêk nayîne nizanim. Ama tiştek ku ev şîrovegerê siyasî ji Enqerê bîstiye ev e. Ha em carkî devê me ji şewitiye ji şîr êdî em pifê masî dikin. Pêvajoyên aştiyên heta niha de tu serkeftin çênebûn, Kurd hatin xapandin, Kurd di nîvê rêda hatin îştin. İnsanên me ên tevlî pêvajoya aştiyê bûn, tev bi komployên hatin girtin. Ji ber vê yekê em tenê dibihîsin û em ji xwe re sekinin. Em dibêjin ka bimeşin em li we temaşe kin. Kes zû bi zû naye. Edî em dibêjin aştî çêbe jî bila aştiyekî bi rûmet be. Tu car edî em destûr nadin rûmeta me bişke. Niha hêza me ye herî mezin maftarbûna me ye. Em maftar. Hêza me ya siyasî mezin e li dünyayê. İtibara Kurdan pir bilind bûye. Mesele çawa pêşketibû? Wezîrê Karê Derve û Wezîrê Parastinê yê Tirkiye li ser tehdîtên İsraîlê li ser Tirkiye zanyariyan didin parlamenteran îro civînê dest pê kir. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hefteya borî di merasima vekirina parlamentoyê de beyan kiribû piştî Filîstîn û Lubnanê İsraîl û êrişê Tirkiye bike. Serokê CHP daxwaz ji serokê parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş kiribû li parlamentoya rûniştinekê girtî û neyînî dizî were pêkanên berpirsê hikûmetê jî li ser van gefên İsraîlê zêdetir zanyariyan agahiyan bidin parlamenteran. Heştê jotme heye yani îro ew civîn pêk hat. Ama çiqas dewam dike nizanim. Îşev bi dawî dibe, sibê jî dewam dike, nake vê yekê li agahiya geriyan min tiştekî peyda nekir. Bi destpêkirina rûniştinê re çav li rêyek û Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan û Wezîrê Parastinê yên Tirkiye Yaşar Güler di civînê de biaxivin agahiyan bidin. Ev agahî wê 10 salan dizî bimîne nê eşkere kirin. Mafê parlamentera tune naveroka vê civînê ji kesekî re eşkere bike. Ama min ji we re gotibû ez bawer nakim ku naveroka civînê di derheqê İsraîlê de be. Herkes dizane, zarokekî jî dizane ku İsraîl tu car êrişê dewleta Tirkiye nake. Di hedefa İsraîlê de Tirkiye tuneye beriya Tirkiye çima êrişê Tirkiye bike çi watiya wî heye. Çi fayda İsraîlê heye. İsraîl ew qas cahîle, ew qas nezane. İsraîl nizane hejmara dostên xwe zêdetir bike, hejmara dijminê xwe kêmtir bike. Elbet dizane. Niha li pêşiya İsraîlê Gaza heye, Filîstîn heye, Lubnan heye, hêzên Hizbullah, Hamas hene, hêzên girêdayê İranê Heştî Şehbî hene, tonkî hêzên girêdayê İranê hene, li Yemenê Husî hene, ew jî girêdayê İranê ne. İsraîl tonkî dijminê İsraîlê heye dixwazin wê verê de bixeniqînin, bikujin. İja ev hemî tirê nake kîjan aqil dibêje İsraîl û êrişê Tirkiye bike. Tiştekî wisa tune ye. Di dîzayna rojhilata navîn de ji nûva çêkirina rojhilata navîn de eger perçebûna Tirkiyeyê îroyîn hebe ji xwe heye. Mesele ne İsraîl e.
hêzên cîhanî wê wisa bikin. Ê bi Xwedê hûn zanin. Hûn zanin. Ji lozanê vir ve we Kurd hesab nekirin. Wan re rûneniştin. Îro jî encama wî hûn bigirin berçav. Çi dibe bila bibe, cehnema vekirî. Tirkiye peremperçe dibe, xira dibe. Şuan feqîr ketine rezîl û riswa bûne. Xwazî aboriyekî me serbixwe hebiya li Bakurê Kurdistanê, em neketine bin bandora ekonomiya Tirkiye. Ez zû de ye derdê min ew e. Mirov çawa îmkan bibîne ku aboriya Bakurê Kurdistanê serbixwe bike, xweser bike. Milletê me nake, mesela çandinî ajotina erd û zevî û xwedîkirina pez û sewal û heywanan hemî pêkbata, êdî em hewciyê Tirkiye nedman. Li Tirkiye krîza aborî derdikeve, buhran dest pê dike, xela dest pê dike. Êdî wê demê nexima Kurdan bû, Kurd wê demê pişta xwe dan ew ê. Çandinî û sewalvaniyê. Hevan no. Hevala hayat. Kaz hinek mesajê pir kêfam tê mesajê we dixwînim. Di vê naberê de ev du sê rojin ez statîstikên ew ê dinêrim. Kî li me temaşe dike ji kîjan bajarî, bajarê Hatay pir ecêb e ya. Bajarê Hatay li me temaşe dike, Qamişlo gelek zêde bîye. Girkêlek navê Girkêlekî heye di YouTube'ê de. Elbet welatê ku herî zêde li me temaşe dike Almanya ye. Almanya, Fransa, Swîsre, Swêd, Amerîka wana hemî ez ê rojekî nîşanê wedim ka çawa dibe. Hêvanno. Rıza Çiçekli çewanî dema te jî baş. Baz, Mehmet Bulut, Abdülgani Arpa, wekî din Hayat, Ronî Ahmet, Baz, Çiya Agirî çewanî, ke ez navê te bidim ser vê derê. Ya hûn derheqê pêvajoyê aştî de hûn çi difikirin? Dewleta Tirkiye samîmiye ne samîmiye? Ya ez bi xwe ciddî digirim. Samîmî be ne samîmî be, aştiya herî xirab ji şerê herî baş çêtir e. Mesela di pêvajoyê aştiyê de hevanno 4 sal dewam kir, çend sal dewam kir, 3 sal dewam kir. Kurd çiqas rehet bûn. Ez çûm heta Amedê. Bawer bikin saet 2 şevê bû em çûn nava Sûrê me cîger xwariye saet 2 şevê û em rastî yek polîsekî nehatine. Pir xweş bû. Ew jiyana civakî pir xweş bû. Di nava wê jiyana civakî de Kurdî pêş dikeve, saziyên Kurdan pêş dikevin, mala dengbêjan pêş dikeve, şaredariyên Kurdan pêş dikeve, her tişt pêş dikeve. Mesela dengên HDP wê demê çû heta 13, 14 hêvî umûdek pir mezin çî bû di nava civakê de. Ji ber vê pêvajoyê herî xirab, pêvajoyê aştiya herî xirab ji şerê herî baş çêtir e. Ez wisa. Ew hîç kerema xwe re hûn jî destek bidin vê pêvajoya aştî çunki tiştê ku em wan de dikin tabî kî canê me ye, gêncî xortê me ne. Divê dî em wan de nekin. Êdî em têr bûn ji şînê. Êdî em têr bûn. Bes e. Sibê heta êvarê kuştin û mel wan xist û wan li me xist. Êdî em nikarin. Yani ez bi xwe van nûçiya nikarim rakirim. Demekî min nûçe pêşkêş dikir her roj. Heftê de 3 roja. Heqete merû pir değişin. Êdî wextê ku ew xortê me dihatin ser ekranê, kûniya wan me dixwend ez pir değişiyam. Êdî min nikaribû pêşkêş bikim. Çünkü zarokê mirova jî hene, mirov ew gencên me ji bo me, ji bo pêşeroja me şer dikin û jiyana xwe ji dest didin û mirov kûniya wan pêşkêş bike. Pir rewk nebû. Mirov değişen yani. Ez mirov bi dawî bike vî şerê baş e.
ji Rojdatê Kurdistanê kakîb me re ye, ez nizanim eger navekê hebe. Ji Îranê ji Rojdatê Kurdistanê ha ji Urmiyê Rustem Çiyeger. Rustem Çiyeger çi wanî çi hê çi tune cem we pêvajoya me ya aştiyê li Bakurê Kurdistanê çêbe bawer bike ji bo we jî pir baş e. Li cem we tişta ku pir me aciz dike û mesele kolberan e. Eger ew safî ve pir baş dibû ew jî ciyê kar lazim e, ciyê xebatê lazim e. Erê wallah. Ya kes bawer nake. Yani tabii ki bawerî bi dewleta Tirkiye naye ama merû jî nekeve rehabetê. Merûv pir zû bi zû nelbenda tiştekî be. Dewleta Tirkiye xwedî tecrübe ye tabii. Tecrübeya xapandina Kurdan. Ez xatir ji we bixwazim çi bikim hevan me? Baş e. Di van rojan de ez ê Ehmed Pel de bixim mîvan. Ka Serhed ji me re çi dibêje? Em ê behsa vê siyaseta dewleta Tirkiye bikin, em ê behsa aboriya Tirkiye jî a Bakurê Kurdistanê jî bikin ka çi waye. Ama ez bêtir ser meseleyên siyasî dixwazim bisekirim. Baş e. Wallahî ez xatir ji we bixwazim. Mala we ava hûn her hebin, hevano tiştekî min ji bîr kiribe tune. Bi hêviya rojên xweş azad hûn her hebin xatirê we.